Gelê guhdarên berêz, hêja û delal, silav û rêz ji bo we. Ez pêşinde lêborînê ji we dixwazim ku yekşema çûyî tenduristiya min ne dirust bû, bi rastî min nikarîbû ez vîdeo biweşînim yan wana xwe biweşînim. Lêborînê ji we dixwazim. Me waneyên berê demên borî bûn. Demê borî me got şeş dem bûn. Me pênc ji wa bi kar anîn, boriya têdeyî, boriya dûdar, boriya berdest, boriya berdestî domdar, boriya berdestî bilanî, boriya Hekînî ev ya îro ya şeşem e. Şeş demê me yî borî hene. Îro ya şeşe dema boriya hekînî ye. Dema boriya hekînî ev dem nîşan dike ku bûyîn an kirinek bi bûyîn û kirinek bi kar tê. Kirineke din bi kar tê. Kirineke din bi kar tê. Yanî çawa? Yanî di hevoka min de, di peyva min de, di gotina min de di lêker hene, di lêker hene. Yanî di fiil hene. Ev her du lêker bi hev girêdayî ne. Em ê anha bişopînin û bînin ser ziman û eşkere bibe bê wate jê çi ye. Fe di bûyîn yan di kirin bi hev girêdayî. Eger min xwe negirtama Li vir ev hevok çi ye? Hevokek e. Eger min xwe negirtama. Me xwe negirtama. Ev hevok çi ye? Me got paşinga kesane a me a bilanî ye. Eger min xwe negirtama. Boriya berdesta bilanî ye. Ad vidya çû Ez ê, ez ê biketama. Bi ez ê biketama boriya hekîniyê. Li vê dirê ketin lêkerek e û girtin lêkerek e. Lêkera ketin û lêkera girtin. A ketinê bi girtinê bi girêdayî. Eger min xwe negirtama ez ê biketama. Yanî ez neketim çengî mi xwe girt û xwe spart tiştekî xwe tiştekî bi girt û ez neketim. Li vê dirê ev hevok çi jêr dibêjin? Dibê hevoka hekanî, hekînî. Hekînî çi yî? Bi wata xwe yê erebî El-cumle şertiyye. Lew ameltu kada likane keza, lew fealtu keza likane keza, îza ma fealte keza seyekûnu keza. Fe ev hevok hevoka hekînî ye. Em karin bêjin hevoka mebestî jî. Her du nav jî rast in. Ev dem tê sazkirin mîna dema boriya berdesta berdesta bilanî. Hevokek jê. Yek jê a bilanî a din jî wêjeyê heve wêjeye bilaniyê. Belê di nav dibe hekînî ya mebestî. Tenê pêrkît a bilaniyê tenê pêrkît yan pêşgira pêrkît yan pêşgira dê dikeve navbera kirdeyê û lêkerê. Nêmûne. Di nêmûne de me got hemû tişt zelal dibe. Nêmûne, Ez ê yan dê yek ji her du a. Ez bê ê jî rast e û ez bê dê jî rast e. Lê gi min got ê, ê divê bi cînavka ez ve girêdayî be. Lê dê baş qe tê nivîsandin. Wa me anha piştre şilovetir bikin û bêtir bidin xuyakirin. Ez zê yan ez dê biketama. Tu yê yan dê biketaya. Ew wê yan dê biketaya. Evana her sê jimar in, yekjimar kesên yekjimar. Em ê bên her sê kesê pirjimar yan gelejmer. Em, hûn, ew. Em kesê yekem, hûn kesê diduwayî, ew kesê sisiyayî. Em ê bê em mê yan em dê. Hûn nê yan hûn dê. Ew wê yan ew dê biketane. Ev paşinga a ne. Paşinga kesaneyê a hersê kesê pirjimar in yan gelejimar in. Têbînî li vê dirê têbînî keyî. Ev têbînî, ev yan daxuyanî. Eger kirde, hin dibê kirde, hin dibê kirar, yanî li fail, li fail kesê bi kar radibe. Eger kirde lêkerê cînavkê kesane be, kirde li vê dirê ew, em, hûn, ev kirdeyî, ew, ez, tu, evane kirdeyî. Kesê bi kar rabûyê. Eger kirde lêkerê, kirde lêkerê cînavkê kesane be, em dikarin ji devêle dê ê bi dawiya wê xin. Bi dawiya wê xin. Wê kî ye? Wê cînavk e. Vedigere ser cînavkê. Ev wê cînavk e. Cînavkê vedigere ser cînavkê, bi dawiya cînavkê xin. Wek ji dêla ez bê, ez, ez dibê ez ê, ew ê, pêv tê girêdan ê, bi cînavkê tê girêdan. Dikarin ji dêvla dêvê tîpa ê bi dawiya cînavkê xin. Nêmûne, Ez dê biketama. Ez dê biketama. Dê. Tu yê yan ez ê. Ez ê biketama yan ez karim bê ez dê biketama. Tu yê. Biketaya. Yeka evaya fêm nekir di paşinga dawînî di wana boriya bilanî de min xweşik dayî xuya kirin. Tu yê ew wê yan dê biketaya. Li vê dirê em, hûn, ew, ê, wê pê ve bi ê, pê bi girêdayî bi yan dê wê başqe bên nivîsandin, biketana. Lê gava kirde navdêr bi. Yanî mînak navdêr çi ji dêla ez bê ew, ez bê Cemşîd. Cemşîd dê biketaya. Bi navdêr bi gerek dê cude were nivîsandin. Yanî dê wê ji dêla ê ve wê dê bi kar bê û wê cude jî bê nivîsandin pê. Bi cînavkê ve bi nav ve nayê girêdan lê nû li vê dirê dibe nav, nabe cînavk. Mînak, Xoşnav xwe cuda nekiraye ev paşinga kesane yê, a kesê ew ji dêla ew kesê siyem e, ê yekjimara siyem e, Xoşnav xwe cuda nekira ye. Xoşnav dê bi korona ketaya. Yanî ew wê bi korona biketaya. Li vê dirê dê hat bikaranîn. Çima gi nabe, xoş nabe, ez nabê ew. Gi min gotiba ew, min ê gotiba ew wê bi korona ketaya. Li vir xweş nav dê bi korona ketaya. Nefsa hevokê ez ê bi kar bînim. Xoşnav xwe cuda nekiraya. Ew wê li vir min kir cînavk. Ew wê binerin wê bi ew vi girêdayê. Her du bi hev vi girêdayî ne. Yek gotine ew wê Belê li vir navdêr başqe dibe. Xoş nav dê bi korona ketaya. Li vê dirê xoş nav xwe cuda nekiraya ew ê bi korona biketaya. Teşaya nayînî Teşaya nayînî wek em zanin emraza nayînî nayê. Na. Ez ê biketama, ez ê neketama. Tu yê, ew wê neketaya. Em raza na û paşinga, paşinga cînavkî yan kesane, paşinga kesane dikeve dawiya rayeka dema borî û na dikeve pêşiya rayeka dema borî, neketaya, neketama, ne. Neketama û neketaya, neketaya. Her du jî, tu jî û ew jî. Em ê bên ê pir jimar yan gelejimar, em û hûn û ew her sê ê pê ve yê. Yanî li vê dirê ez ê bê em mê, hûn ê, ew wê neketana. Bi vî awayî tê sazkirin nayînî. Li vê dirê lêkera pêkhatî. Lêkera pêkhatî wek em zanin pêkhatî a xirû heyî anha ev mînakê me danîbûn. Ev nêmûne tev ser ê xirû bûn. Ana em ê bên ser ê pêkhatî. Di vê demê de ber lêker bê tê avêtin. Me got ber lêker bê dikeve pêşiya lêkerê û bi ketaya bi. Li vê dirê wextê ki pêkhatî bi ev berlêker tê avêtin. Yanî têhlanîn an têhlanîn bi carekê ji hevokê derdikeve û alava nayîniyê na. Na, dikeve şûna wê de. Şûna çi de? Şûna bê. Û navbera têrkîtê û raya lêkerê ya dema borî. Nêmûne yan mînak wê bidin xuyakirin. Me got ji ketinê rayeka dema borî ket. Em radihêjin ê in di dema borî de em wê xera dikin ketin dibi ket. Teyib. Xweş. Ji ketinê çend lêkerin pêk hatiye ne. Em dibê ra ketin, ve ketin, pê ketin, vê ketin, lê ketin. Evane tev û hîn jî hene. Tev ji ketinê ê pêkhatî çêdibin. Lêkerên pêkhatî çêdibin. Em ê raketinê bibin. Mînak û ev lêker tev wek vê mînakê çêdibin. Ez zê Wextê cînavk bi me got ê dirustir e û wextê navdêr bi dê dirustir e. Dirust e em nikarin ê deynin navdêr bi. Ez ê ra em raza nayîniyê ra neketama. Ez ê raneketama. Raneketama em dinerin pêrkîta ra. Pêrkî te ra. Kî te ra paş divegeriya ne ket navbera pêrkîtê û raya dema borî. Ket. Ra ne ket. Te me. Û piştre paşinga kesane a kesê yekem ez bi dawî dibe. Ra nekete me. Tu yê. Ew wê raneketaye. Ne, ra paş divegeriya, rayeka dema borî û aya kesane ji her du kesê duyem re û kesê siyem re. Em ê bên ê pirjimar yan gelejimar, kesê yekem em, kesê duyem hûn, kesê siyem ew ê pirjimar. Em ê, hûn ê, ew ê yan dê ra paş divegeriya neket neqeba rayeke dema borî û pêrkî tê de û paşinka kesane a hersiya ana. Ez ê raneketa, em ê raneketana, hûn ê raneketana, ew ê raneketana yan em dê raneketana, hûn dê raneketana, ew dê raneketana. Li vê dirê ev dem dema boriya hekînî bi dawî bû. Dema boriya hekînî wek gi me da xuya kirin mebestî tê de yê yanî mercî tê de yê, şertî tê de yê, bi wata xwe ya erebî dibê el-cumle el-şertiye. والجملة الشرطية تبدأ بلو إذا عندما عندئذ بڤان ئالاڤان دەست پێ دبکێ li vê dirê li cem me me berê a bilanî me da xuya kirin eger go heger go kir go kir go Wiha kir wê wiha bibe. Fe ev alavin an emrazin ê bûriya hekînî, dema hekînî ne. Ev emraz me da xuyakirin di vîdya me a wana bûriya bilanî. Yanî a temennî. Silav û rêz ji we re ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî û dema we xweş be her bimînin di xweşiyê heta vidyek din bimînin di xêr û xweşiyê de û ez hêvî bim ke em berdewam bin.